Ne hewce ye em bînin bîra hev, Tirkiya sersebeba krîza koçberan e û gerek e hêzên xwe ji Sûriyeyê vekişîne. Serokê Rûsyayê Vladimir Pûtîn ev gotin li rûyê Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan xist. Rojnameya El-Nehar El-Erebî dibêje ku di hevdîtina çarê Îlonê de ev gotûbêj di navbera her du serokan de çêbûye. Helbet ev hişyariya Rûsyayê ne ji xwe ve ye, lê belê nameyê digihîne Enqereyê ku ew ê nikaribe li ser dibenan bilîze û ji qelsiya Moskoyê sûdê werbigire. Seba çi Pûtîn gefê li Erdogan dixwe? Piştî hilweşîna rêkeftina genim, di vê hevdîtinê de bendewariyên wan bûn xwelî. Çimkî çavê Serokê Rûsyayê li Erdogan bû ku bihêle welatên rojavayî daxwazên wî bi cih bînin. Her wekî Erdogan jî di warê dirêjkirina dema rêkeftina genim de nekarî Potîn razî bike. Lewra di daxuyaniya çapemeniyê de bêhêvîbûn ji rûyê wan dibariya. Nakokiyên Rûsya û Tirkiyeyê dê li Sûriyeyê werin wergerandin. Di demekê de Mosko di navbera Enqera û Şamê de diçe û tê. Şopîner dibêjin wê ev prose ziyanê bibîne û ne dûr e fişar li Tirkiyeya dagirker jî zêde bibin. Nexasim ku di êrîşên peyayên Tirkiyeya dagirker li Minbicê de, Rûsyayê bêy guh li diplomasiyê bide, vê carê bi balafirên şer ew bombebaran kir. Bi nêrîna te, dê hişyariyên Pûtîn bo Erdogan çawa li meydana Sûriyeyê vegerin? Nêrîna xwe bi me re parve bike.